شارەداریya Midyatê bi münasebeta meha Muherremê Aşure belav kir. Aşureya ku di stilyan da çêkirin li sê deverên paşîr li welatiyan hat belav kirin. Em di meha Muherremê de ne. Ev meh wekî meha Aşureyê jî tê zanîn. Lewma li seranserê welêt ev şêranî tê çêkirin. Şaredariya Midyatê jî bi münasebeta meha Binbarek Aşure çêkir. Aşureya ku hat çêkirin li sê deverên paşêr hat belav kirin. İro Midyatê sê devera de em Aşure belatkin. Estilê û li vê Midyatê û Millet Baxçesiya Midyatê. Talimata birêz şaredar Veysî Şahîn em vê etkinlikê me çêkir. Di bernameyê de nêzî 3500 qase Aşure hat belav kirin. Ji bona Muherremê Aşure belatkin li Malatê Midyatê ser xêrê bê. Em Muherrem ayı dana zaten Aşureya em hatin me xwar gelkî kêfa me hat xweş bu Aşure wa destê wa saxbê. Midyatî ji belavkirina Aşureyê kêfxweş bûn. Ji rayedar û rêveberên bajêr jî gelek kes beşdarî bernameyê bûn û Aşure belav kirin. Başkanê mara Aşure çekiriya malaya ve herkese afiyet olsun. Belediye ma ji boy Muherrem ayı ev Aşure etkinlikleri çekiriya genelde Midyatê çekiriya û xwedê ji wa razî bê û belediye me tev derejî û miletê me maşallah hemî jî hatin xwedê xêra wa jî qebûl bike. Şaredariya Midyatê ev çend salin vê Aşureyê çê dike û belav dike. Teknolojiyê usul û qaydeyên gelek tiştan guherandin